Bajarekî kevnar bêhempa û oldar Riha. Destnîşana xwe bi gelek rengî dide berçavan. Gelek şop û şûn li pey xwe hiştiye. Li Rihayê bi rengê xwe bi tûjbûna xwe îsot bi hezkirinek pir cuda tê dîtin. Gelê Riha bi çavekî din li îsotê dineri. Îsot tenê ne zerzewateke. Ew hebuna jiyana wan, tehma devê wan û gûla sifra wan e. Bernameya Jiyan vê carê dibe mêvanê xwediyê îsotan û çîroka wan guhdar dike. Jiyan vê heftê û her hefte roja îniyê saet 19:05 de li ser ekranên TRT 6 pêşberî wê ye.